Niha min li bajarê Qamişlo ne. Bi rastî rewşa giştî a Rojavayê Kurdistanê rewşekî aloz, karîsetekî mirovahî em jiyan dikin. Ji ber ev penaberiya zêde, ji ber vî şerê ku li herêmê çêbû, êrîşê em bêjin hêza Sûrî a li ser herêmê. Miletê ku par ji em bêjin Şehba koçberî herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bû, Tebqa û Reqab jî bûbû. Niha ji ber êrîş ser wa bajara çêbû, bi ber bi bajarê Rojavayê Kurdistanê hatin. Bêjin Qamişlo ji Dêrikê heta Amûdê, Dirbêsiyê, Evena giştî hatibûn. Wekî din jî ê Tilsemin û gelek xelkê ji berê xwe da bajarê Kobanê. Niha bajarê Kobanê şer li ser heye, dorpêçê de ye. Nêzî 60,000 insan derbasî bajar bûye û xelkê gundewarê bajar jî ji ber şeş şer çûne derbasî bajar bûne. Alozîkî pir mezin wir tê jiyankirin. Pêdiviyên pir zehmet li wê derkê em bêjin rewşekî pir zehmet tê jiyankirin. Pêdivî ji bo zaroka, ji bo jina ji xwe di rewşên zehmetiyê de, rewşên penaberiyê û rewşên seqemê û berfa ku hat pênc zaroka jiyana xwe ji dest da li Kobanê. Me bengawazî kir ji bo ku saziyên navnetewî derbas bibin wekî on belkî îro karîbû kerwanekî vekira derbasî wir bû lê ema herêma me jî herêma bajarê Qamişlo û derdora wê Dêrek Amûdê evana niha rewşekî pir zehmet bi rastî cî nemayê. Niha berî ana em ji salakê dihatin em ê konal hundirê salê vekin. Cî nemaye milet têxênê bi rastî. Hemî malê Qamişlo her malek çar malbat û pênc malbat tê de ne. Miletê Qamişlo û miletê Dêrikê wekî de Amûdê her bajarên ê Rojavayê Kurdistanê her malekê çar malbat tevlî xwe kirine. Evena gişt cî ji wa lazim. Wekî de hemî dibistan, hemî mizgeft, hemî cihekî wisa fire. Ev giş hatine dagirtin milet bi rastî milê tenduristî zehmetî keyî milê pêdiviyê jiyanê di vê rewşa sermayeyê zehmetiyê de milet alozîkî jiyan dike. Her çiqasî em wekî Heyva Sorî Kurd, Rêveberiya Xweser, saziyên alîkarî, saziya Dezgeha Xêrxwazî Berzanî, miletê me nî Kurd li her derê kedî kampanyekê 24 saet alîkariyê dihev lê ji ber vê koçberiya pir mezin em bêjin em zehmetîkî pir mezin jiyan dikin.